Bireve ji ber şiqa ye. Ev e xwe ji 2013 were proje hêja setê. Ev e ji 2013 were me ev şiqakên heta nûke û şiqet me ne tasdiq kirîne. Hingê destpêka şerê DAIŞ bû ew muşkîle bûn û şiqe tasdiq nekiribûn. Heta nûke yê mayîne hosta ve teqrîben me nêzîkî serê heşt sala ye. Gelek ku 2017 û 18 nefsî şiqet me hesibê dikirin yê diwa tasdiq kirîn muşkîl diwa hel kirîn yê me heta nûke safî nekirîne 2013 me yê dikirin. Yanî me sê çar sala ku berî we jî kê dikirîn heta nûke me safî nekirîne. Ev hema her kesekê piçekê wasta hebîtin û xudan esalat bî tiştek hebîtin yê bi xwe safî kirî. Heta nûke me jî dekî van û xwe ra feqîr û jara xwe heta nûke yek safî nekiriye. Daxwaza me ji hikûmetê ew e berî hingî teqrîben 150 şiqe safî kiribûn. Ew jî nefsî sihbetê me bûn ne tesdîq kirîbûn. Bo tesdîq kirin. Me jî wekî warê dihis em jî bigihîne mafê xwe. Bila bo me jî bo bila bo me ne li hêja sitî bîtin. Tewîz li gundê Fransî du weldigirin. Me jî qebîle bo me tewîz li wêrê jî bidene me. Ev heft sal e ji bo me çi nevêtin ji me çi qerebû me qerebû jî nevêtin. Bes me tewîz kirin li gundê Fransî du bila qerebû jî me nevêtin.